Duh malbatên dîlgirtiyan yên bajarê Qamişlo, Hesekê û Kobanê li qadan bûn. Malbatan gotin ku dem li dest zarokên me berdin. Em şervanê xwe dixwazin. Em şervanê xwe dixwazin. Em bişkînin esîrê me derxînin. Zindana bişkînin esîrê me derxînin. Xwe dixwazin. Em hevalê xwe dixwazin. Em hevalê xwe dixwazin. Bişkîne zindana esîrê xwe derxînin. Bişkîne zindana esîrê xwe derxînin. Navê min Şerîhan e, du zarokê me hatine girtin, qîzik û lawek. Di heqê sewra de qiçikê me hatin girtin, bû çar mehe derê me yê pêncê, xeberê min jê tune ye. Ez lawik xeberê min jê ye bes qîzikê xeberê min jê tune ye. Ez dixwazim dengî min bi Mezlûm Ebdî gînê, bi Siyamend Efrîn gînê, bi Ehmed Şerî gînê em qiçikê xwe dixwazin. Em êsîrê xwe dixwazin. Em êsîrê xwe dixwazin. Em êsîrê xwe dixwazin. Em êsîrê xwe dixwazin. Em şervanê xwe dixwazin. Em şervanê xwe dixwazin. Em şervanê xwe dixwazin. Em egîdê xwe dixwazin. Em egîdê xwe dixwazin. Em şervanê xwe dixwazin. Îtîfaqa yekê, xala yekê rawestandina şer e, xala duyemîn a esasî ku her kes li hêvî ye, gereke esîrê me berde. Di her du aliyan de gerek be. Me wekû hêzên leşkerî li Rojavayê Kurdistanê me beramber esîrên hikûmeta demkî bi awayekî rast.